Dolar mêvanê giran. Tevî giraniya xwe jiyanê jî giran dike, pêtiviyê wê zehmet dike. Hemû rêya bi rêya xwe ve girê dide û bazirganên mezin hêncetê giranbûna nirxên hemû kelûpela pê ve girê dide, her wiha bi birîna rêya di Sûrî de. Bi dahat dolar tê kiryarî. Nirxê dolar biha îcbarî bi dahat wê biha bê. Wextê nirxê dolar dinezilê arzan dibê îcbarî bi dahatê wê arzan bibê. Tesîra rê heye. Rêya Tedmir îro girtiye bi dahatê Şamê zehmetî heye heta bi dahat bigihê meselen mentiqa Cezîrê. Zehmetî heye. Ne yekî meselen rêkî ji xwe re bibînê di rêya hinekare heta vî bi dahatê bigihênê. Welatî matmayî dimîne tevî ku ew bi xwe dolar nas nake. Ad giran e. Feqîr êdî nikare xwe xweyî bikin. Em çi bikin? Dikandar giran dikin, ticar giran dikin û haletê herbê de ne îtîbarî giran bê. Wela esar dêrkê hemî giran in û sûk hemî bûye ser dolar. Sûk hemî bûye ser dolar û xwedê em ne dolar dişixulin û cimiyê alemê tacirê û feqîriya dêrkê hemî ev e û û ev vî şixulê Xwedê esar hemî giran in û hêdî ti kes nikare xwe xweyî kî. Xwediyên firoşgehên piçûk dibêjin rojane nirxên kel û pela giran dibe. Yê me jî bi daat şik destê me de jî nîne. Dolar bilind dibe, yê me jî pê re xirat hemî bi daat pê re bilind dibe. Ticarê mezin e û elma tehekumê sûkê dikin. Hingî dolar bilind bibe ew cem xwe wê seerê bilind bikin. Û mîsal meselen şekir, şekir berî du roja bi 8000 e bî meselen îro 8150. 150 werqe kesê ser de nefsê bidaate meselen ji Qamişlo ticarê mezin tin 150 werqe 100 werqê xwe tavêjin ser em jî 50 werqê xwe tavêjin ser cibarî welê lê tê yanî ne bi destê me de ye jî. Giranbûn û erzanbûna dolar di Sûrî de kes nizanê çima giran dibe yan erzan dibe. Gelo ji ber rewşa Sûriye yan ew jî planeke li ser hemû planê ku di Sûrî de têne gerandin? Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.